Evîn dema te xweş be. Evîn em bala xwe dênê rojnamevan sûcên gokirinin tenê ji ber gor ragihandina heqîqetên in rastiya heyî radigihînin êdî eveya ji bo dewleta Tirk bûye gunehek û wan rasterast dike armanca êrîşên xwe. Hûn weke rojnamevan çi dibêjin ji bo van êrîşan? Belê rast e, dema we hemû temaşevanan xweş be heval Aras, destpêkê serê malbata heval Egîd û hevalên wî na sax be. Bêguman şehadeta heval Egîd cihê xemgîniyê bû ji bo me wek rojnamevan, wek hevalên wî nayê ku me bi hevdû re kar û xebatek da meşandin. Bêguman hedefgirtina rojnamevanan ji aliyê dewleta Tirk de taybet di va her du sê mehên dawiyê de ku êrîşên li ser Rojavayê Kurdistanê roj bi roj zêdetir dibin. Rojnamevan jî di nava kar û xebatê xwe de bi awayekî çalak kar û xebat dikin, heqîqeta heyî ji bo raya giştî radigihînin. Evaya jî dibe sedema ku di asta herî jor de rojnamevan bên hedefgirtin ji aliyê dewleta Tirk de ji bo ku dengê heqîqetê bê girtin, ji bo ku ev Êrîş û ev bi awayekî hovane êrîşên dewleta Tirk ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo raya giştî neyên ragihandin. Ji bo wêna jî dengê heqîqeta heyî, ev bûyerên heyî yê ku Rojavayê Kurdistanê diqewimin yê ku rojnamevan ji bo raya giştî radigihînin. Dewleta Tirk a dagîrker dixwaze vî awayî dengê vê heqîqetê bikuje, dixwaze vî awayî ku ev bûyerên heyî negihêjin raya giştî. Dengê vî gelî êdî negihêje raya giştî. Ji bo wêna jî em dibînin di va her du sê mehên herî dawî de rojnamevan bi awayekî herî hovane tên hedefgirtin. Gelek rojnamevan birîndar bûn, gelek rojnamevan şehîd bûn. Yanî li ti derê li cîhanê nehatî ku sê rojnamevan di nava du meha de şehîd bibin û heşt rojnamevan yan jî neh rojnamevan birîndar bibin, ji bo vêna jî bêguman evaya asta herî hovaneyî yan jî nêzîkatiyên herî hovaneyî ku dewleta Tirk a dagîrker li himber rojnamevanan dide meşandin. Bêguman hevala min ciwana jî gelek mijar anîn ziman, ez jî tevlî dibim. Çi rojnamevanên ku herî çalak bi di nava kar û xebatê xwe de ew ê herî zêde tê hedefgirtin. Me dît jî beriya niha heval Nazim, heval Cîhan, Heval Egîd Roj, gelek rojnamevanên Gogi birîndar bûn. Gefên Gogi rojnamevanan hatin kirin. Ji bo vêna jî rastî jî armanca dewleta Tirk a sereke Gogi dengê heqîqetê negihêje raya giştî û êdî ev gelaya jî bixwaze Gogi bi kêfa xwe wana qir bike. Belê Evîn ez loga ragihandina azad li pişt te dibînim. Ji ber gotî jî weke rojnamevan ez ê vê yekê ji te bipirsim. Çima li ser asta navdewletî bêdengiyek heyî li hemberî armancgirtina rojnamevanan? Hûn weke ragihandin yan jî weke rojnamevan ti peywendiyê we di navbera we û rojnamevanên derveyî welat tune nin? Yanî rastî peywendiyên me gelek in. Em bi hemû saziyên mirovî re, saziyên parastina mafê rojnamevanan her di nava têkiliyê de ne. Her rojnamevanek birîndar dibe, her rojnamevanek şehîd dibe. Em bi raporan van êrîşên heyî ser rojnamevanan belge dikin, em dişînin ji bo saziyên navdewletî, saziyên parastina mafê rojnamevanan. Lê rastî jî yanî eger em bêjin ji destpêka Şoreşa Rojavayê Kurdistanê heta roja îro ji xwe gelek rojnamevan şehîd bûne, bi dehan rojnamevan birîndar bûne. Lê rastî jî em dibînin ku her ev saziyên mirovî, saziyên parastina mafê rojnamevanan her di nava bêdengiyê de ne. Yanî rastî jî diyar e ku êdî ev saziyana bi navê mirovahiyê xwe ava dikin lê li gorî berjewendiyên siyasî tevdigerin. Yanî belkî hevala min ciwana gelek mijar anîn ziman ez jî tevlî dibim di vê derbarê de. Yanî ev saziyên ku navê xwe dikin saziyên parastina mafê rojnamevanan îro erka wana çi ye? Yanî rastî jî me gelek name şandin û ji xwe hîna jî em di nava kar û xebat de ne ku em karibin dengê van rojnamevanan, van êrîşên ku ser rojnamevanan em belge bikin û ji bo raya giştî ragihînin. Lê rastî jî her bi berdewamî rastî bêdengiyê tê. Dibe ku di çarçoveya daxuyaniya de ev êrîşana tên şermezarkirin. Lê rastî jî daxuyanî têrker tune ne ku êdî rê li pêşiya van êrîşan bigirin. Em îro pêwîstiya me bi daxuyanî û şermezarkirinê tune yî. Pêwîstiya me heye ku êdî sînorek li himber van êrîşên dewleta Tirk a dagîrker ku li himber rojnamevanan tê kirin bê dayîn û êdî rê li pêşiya hedefgirtina rojnamevanan bê girtin. Belê. Evîn pirsa herî dawî ji te bikim berî ku xatirê xwe ji te bixwazim. Tu çi dibêjî ji bo nakê rojnamevanên ku niha cihê xwe weke mînak em bêjin beriya niha me ciwana cima ji qada berxwedanê ji bendava Tişrînê girt. Got nizane kengî wê êrîş pêk bê, nizane kengî wê zirar bigihê wê. Her wiha gelek rojnamevanên me yî din li qadên şer in cihê xwe di nava şer de digirin ji me re rewşa em bêjin qadê radigihînin. Tu çi ji wan rojnamevanan re dibêje? Yanî karê herî pîroz di nava Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de ji xwe karê çapemeniyê, karê rojnamevaniyê. Rojnamevan kesên ku gi rastî jî ji welatê xwe hez dikin, ji kar û xebatê xwe hez dikin, ji xaka xwe hez dikin, ji gelê xwe hez dikin. Yanî rastî jî dema ku gi em her bi berdewam kesekî tevlî karê ragihandinê dikin em vê pirsê jê dikin, gelo Tu ji bo çi tu dixwazi bibi rojnamevan? Ji bo çi tu dixwazi vî karî biki? Ji ber ku pir giring e eger dema ku rojnamevan tevlî kar û xebatê çapemenî bibe ku yek zanibe bê çima tevlî vî karî dibe. Îro eger rojnamevan ji welatê xwe hez neke, eger ji xaka xwe hez neke, eger ji gelê xwe hez neke wê nikaribe karê çapemenî bike. Wê nikaribe îro di nava şera de beşdar bibe û Heqîqeta heyî ji bo raya giştî ragihîne. Wê nikaribe îro li bendava Tişrînê be. Ji bo wêna jî belkî dema ku Heval Egîd jî ji xwe şehîd bû, rastî jî bûyera şehadeta wîna yanî wek çawa ku hat bihîstin belkî bi qasî ku gel pê êşiya ême wek rojnamevan rast e hevalê me bû em bîranînê me bi hevdûr hebû Lê herî zêde gel pê êşiya. Ji ber ku rojnamevan malê gel e, rojnamevan dengê gel e. Ji bo vêna jî rastî hemû rojnamevanên îro di nava çeperên şer de, îro li bendava Tişrînê vê rewşa heyî radigihînin, em silavê xwe ji wan dişînin, em li pişta wan ne û ji xwe em wek rojnamevan em li her derê, yanî rastî jî li gorî rewşa heyî, li gorî hedefgirtina rojnamevanan îro em hemû rojnamevan jî Rastî hedefgirtinê tên. Yanî me jiyana me gişa di nava metirsiyê de yî. Lê rastî jî îro em hemû ser kar û xebatê xwe ne, em hemû dengê gelê xwe ne, em hemû dengê gelê xwe digihînin raya giştî û em soz didin ku êdî em ê li ser şopa Egîd bin, li ser şopa Nazim bin, li ser şopa Cîhan bin û li ser şopa hemû Rojnamevanên ku canê xwe fîdayê riya heqîqetê kirin, em ê li ser şopa wana berdewam bikin û em ê heta dawî jî em ê li ser şopa wana bimînin heta em bigihêjin armanca ku wa dixwest. Armanca ku Egîd dixwest, armanca ku Nazim dixwest, armanca ku Cîhan dixwest. Em ê her ser şopa wana berdewam bibin û ji bo doza van şehîdan jî em ê her Bidin dû doza wan a. Em ê her xwe bigihînin saziyên mirovî. Ji xwe ji bo şehadeta Heval Egîd jî sibe çalakiyek tê lidarxistin li bajarê Qamişlo li cem Netewên Yekbûyî ji bo şermezarkirina van êrîşên li ser rojnamevanan tê kirin. Em bang li hemû rojnamevanan jî dikin ku sibe tevlî vê çalakiyê bibin. Em ê nameyekê jî bigihînin ji bo raya giştî û cîhanî ku êdî rê li pêşiya êrîşên li ser rojnamevanan bê girtin. Belê hevalê me rojnamevan Evîn İbrahîm gelekî spas gote ev nirxandin derbarê şehadeta hevalê me rojnamevan de anîn ser ziman gelekî spas ji bona kê tevlîbûna te jî em te bi awayekî zindî êdî ji bajarê Qamişlo me wexta te jî bir gelekî spas ji bo vê tevlîbûna te.